الدائرة المسؤولة عن فەرمانگەها بەرپرسە پەنابەریê ev yek di berjewendiya xwe de bikaranî û dest bi vekişandina mafê penaberiyê ji wan kesên xwedî destûra rûniştinê û mana daîmî kir û li şûna wê destûra mana demkî da wan da ku alîkariyên civakî kêm bike. Ji ber vê yekê dosyê bi awayekî nerê ku pêk û mixabin bêserûber ji nû ve hatin vekirin. Hinek kesên ku destûra mana daîmî wergirtibûn kar dikirin û rewşa wan baş bû. Destûra wan jê hat standin û ew bo mana duyemîn hatin vegerandin. الإقامة الثانوية. طبعا نحن واجهنا كثير صعوبات. Helbet derbarê mijara rûniştinê û dema dirêja li bendemayînê de em rastî gelek zehmetiyan hatin. وبعد منا حصلنا على الحماية الإنسانية أو Paşê me parastina mirovî yan jî weku ew bina dikin parastina demkî wergirt. Helbet hemû Sûrî dizanin ku bi vê parastinê em nikarin malbatên xwe bînin. Piştî ku me serî li rêxistinên peywendîdar da ji bo ku em li dijî biryarê derkevin û piştî demeke dirêja li bendemayînê. لم نحصل على الإقامة التي تؤهلنا. Me ew destûra rûniştinê ya ku me bike xwedî mafê penaberiyê wernegirt da ku em bikaribin li nemsayê malbatên xwe bînin. Min destûra parastinê wergirt û dest bi xwendinê kir. Min hewl da ku ez îndîmaj bibim da ku ez bikaribim karekî bibînim. لحتى أحصل على العمل وبعد انتهاء الإقامة Piştî qedandina dema rûniştina demkî ya salekê destûra min nehat nûkirin û hat paşxistin. Ez şaş mam dema ku dosyê ji nû ve hatin vekirin û ez ji bo hevpeyvînê gazî dadgehê hatim kirin. Dadwer ji min re got ku ew ê destûra rûniştina daîmî ya ku li cem min bû paş ve bikişînin û destûra rûniştina demkî bidin min ku ew destûr nahêle hûn li nemsayê bi rehetî bijîn. Zeft li ser me zêde bûne, wisa ku zeftan li ser me dikin ta ku em vegerin yan jî ji bo tiştên din.